Koalisyona Niştimaniya Opozisyona Suriye şawtandina berhemên çandiniyê bi tawaneka cengî binav kir. Di daxuyaniyekî de serokê Koalisyona Opozisyonê Ebdirrehman Mustafa got şawtandina berhemên çandiniyê ku lê gundewarê Qamişlo dide dikeve di çarçoveya tawanên cengî de û bang lê civaka navdewletî kir ku destwerdanê ji bo rawestandina şewatan û rêgirtin li ber dubarekirina wan şewatan kir. Mustafa di daxuyaniya xwe de ku roja sêşemê 11 Hezîranê belav kiriye, bang lê civaka navdewletî kir ku destê PYD li ser navçeya Cizîra Rojavayê Kurdistanê hilîne û bi hawara ziyanxwariyan ve were. Her wiha got şewtandina berhemên çandiniyê li navçeya Cizîrê tawaneka cengî ye. Serokê Koalisyonê Tekezî li ser bicêkirina biryarê navdewletî û di pêşî de daxuyannameya Cinêfê û biryara 2254 ji bo çareseriyekî siyasî ji bo krîza Sûriyê. Her yek ji rejim û rêveberiya PYD hev bi şewtandina zeviyên cotkaran li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Çemê Feratê tometbar dikin. Ajansa rejimê Sana di çarçoveya romalkirina şewtandina berhemên çandiniyê de li ser zarê jêderên Xwecehî, çekdarina Qesed û şaneyên veşartiyên Daişê bê pêkanîna wan şewatan tometbar kir. Got ew yek di çarçoveya siyasetên astengkirinê de ye ku Qesed û Daиш li ser xelkê disepîne, da ku berhemên xwe nefroşin rejimê û neçar bibin xwe nêzîkî Qesed bikin. Zaliyekî dinve Selman Barodo egera qerebûkirina cotkaran red kir û got em nedewletin ku cotkaran qerebû bikin û karînên me jî gelekî kêm in.